بله تماشامان هیچم مشاره ام بردوام دکن آلوزیا کدنا بین واشنگتن و آنکاره در کتیه بتایبتی جی گریدای اپراسیون ترکیه و روجابای کردستانی و باکر روجلات سوریه انجام دادم. oytun Orhan pisporin avendale kulinin rojlatan avin or sameleje Ankara meyvane mine silav bote brez oytun Orhan brez oytun Orhan despekede duxazım ve persevikim سلوک امریکای جو بایدن دبیجه کو اپراسیون ترکیه کو لباکر روجلاتی سوریه انجام داده گف لهمبری اولیه امریکانه نرخاندن آتلی سر Bu Amerika'nın Suriye'de SDG, YPG'yi بله اف پیوندی امریکا لگل هسته و YPG بردوام و امریکا دیدم که نزدیک ده مساجه که کو سربازن خانه وکشینه و هنجی دزانن کو evangeliye YPG هنه ترجیح کم یا امریکا و کفر خستن لسنورن ترکیه پیوز بو وکشینه لیفچینا به ترکیه جی ارزو هی کو مداخله عسکری بکه امریکا جی به ویزال کرنا خو کو هيا امریکا لحمبری و که راد وسته هر وسا گلوپا کسک پیناکج و اپراسیونه که ترکیه گرتما پیوندیان جی بکن لگل امریکا هند زانن کو آلازی هن لوان داویه و امریکا جی لسر یپگه یک درونان خسته خواره و مشاهدی وی که بوین افعالوزیه هینا جی پتر بو جهردو آلیان ترکیه دخوازه باسکه خل سر امریکا زیده بکه و هروها دگلیه پاکی رکفتنا خواه جیوه بباله امریکا نحاجی لگلیه پاکی اتفاق خواه بردوام دکه و مساج دده لسر ویکی برزویتون Orhan gava ku Amerika qsedeke Washington'da xafi Washington tüccara nabêje peyvendiya min li gel YPG heye hûn vê yekê dibêjin Amerika dibêje peyvendiya min li gel hesed heye hêzên Sûriyeyê Demokratîk ew jî ji bo têkbirina Daişê ya Amerika vê yekê bi salan dike gelo Tirkiye vê peywendiyê قبول ناکه دخوازی پیوندین امریکا و حسد به توایی قطب بن بله دیتنات بگر tabii Türkiye'nin SDG bünyesindeki بله ترکیه لهمبر مزنبونا هسده و لگل پککی کو پیوندیا وان هیا و هند زان لناوا هسده ترک عرب هنا و کرجی هنا ل پککجی گلک انسرن و دناوا هسده هنا ترکیه رنگ کش لگل و کنابا بله کشیا مزن او کو عنصرن پککی هنا YPG سروکی و که هون دزانن کسک کو یک جی کادروین پککی کفنه اوه همو به هفره گوتن یعنی جی رفتار ترکیه لهم بر حسد جی کاریگری لسر دکه رنگ اگر هاتو امریکا دنا و حسد عنصرین پککی نهلن کو پیشتر جی رکفتنه که وها بول منبجه لوی داره باوه که کوردیناتور امریکا و ترکیه لوی داره رکفتن هبو خواستن که تنه کادروین پککی جمون بجه وکشن لی او لهفگهشتن نه تجی بجه کرن امریکا هنده کن گاف هاویتن لمن بجه ترکیه قانع نبو لگلوه که پشترا اپراسیون کانیا آشتیه چه کر لوان دوره و که هون جی دزانن به وی آوایی ترک برخدان اخوه بردوامه و دگل YPG و زیده تر جی دماکو ریکفتن هیا دخوازه سرکفتن بینه و امریکای
اقناع بکە لە هەمبەری ڕێکەفنا دەگەل یەپەگێ خوست کو بخوا بێ بەرپرساتیە وەربگرە و vêyekê serrast bike. برێ زۆیتون ئۆرهانها تورکیە لەسەر عەردەی دخوازم باوایکی زەلالت بەرسڤاوەیەکێ بدێ تورکیە لەسەر عەردەی گەلۆ د بەرژەبەندیان رووسیادا د سیاسەتێکی چەرچڤەیە رووسیادا یان jî wekî hevpeymanekî NATO li ser erda Sûriyê tev digere ji ber ku ew siyaseta gorê ve dibe yekî Konseya Ewropa jî dibêje siyaseta Tirkiye li Sûriyê û li herêmê ne zelal e. Belê kerem ke dîtina te bikir. Yani Amerika ile Rusya esasen Suriye'de Amerika be esas hûn dizanîn ku Amerika Rusya di hevrikiyê dene li Sûriyê belê dema müdaxela Tirkiye çê dibe hem Rusya hem Amerika dikevin nava hevbeşiyekê müdaxeleya Tirkiye ke ji wana glopa kesik hel nake Amerika etirazên li xwe her nîşan dide her zaman û her wiha Tirkiye dema operasyoneke serbazîneke dizane ku Amerika Rusya ev rêxistinên henê dê parêzin ji ber ku di nava xeta serbazî xeta sinûrî bi çend kîlometran Rusya digel wane û her wiha digel Reqa û Dêra Zorê jî bingehên Amerîka hene. Tirkiye digel van du aktora Rusya Amerîka dema negehe têgihiştinê gelek qezawê çêbin li gorepanê û di wê çerçeveke mezin de wê peywendiyên Rusya û Tirkiye û Amerîka têk biçin li gel van du aktera pêwîst e Tirkiye bi kêmî li gel yek ji wan aktoran bibe yek û vê operasyonê bike. Belê niha pêş çend rojan droneke Tirkiye li devera Hesekê jalî hêzên hevpeymanan ve hate xistin û hêzên hevpeymanan taybetî jî Amerîka got ger dronên Tirkiye nêzîkî me bibin ji bo ewlehiya xwe em dê bixin û xistin jî bi firokeyeke F-16 li gora bahweriya te metirsiya ku tiştekî wisa dubare bibe heye. Bence tekrarlanmayacaktır. Yaşmı ve ku dubare nabe Türkiye xwest biçekê Amerîka têz dibike xwest ku karîgeriya xwe li ser Amerîkayê bilind bike zêtir bike hûn dizanin ku ev operasyona li ji aliyê PKK li Enqereyê çêbû operasyona esmanî çêbû her wiha hesede jî hat bordûman kirin dema ku ev hedef hatin ermençkirin ekan fêdan zelalkirin hebû ku yê pege û sedege aliyê sê dibêje ji def wana vek şek û name ji bo Amerîkayê bû her wiha Tirkiye di gotineke dî wiha nameyek de ku ez ê têm ez ê bihêm di vê derê Amerîka ku li hemberî endamekê NATOyê hevkarê xwe berteke wiha nîşada ku dirûna wê xist nameya wê ew e ku ez destê xwe nakim operasyonên hewayî lê ev cên ku Amerîka li wê derê ne nameyeke rûn didim ku nahêlim nizîk bibin her du Amerîkê wezîrên bergiriye wezîrên derve jî axiftin ku zêdetir qeza mezintir nebe weke qezayek binav kirin ev babete Tirkiye dê operasyona xwe esmanî berdewam bike lê nizîkî wan cihan nabe ku Amerîka lê dimînin ji ber ku mekanîzmaya derketina pevçûnê çêne di navbera her du aliyan de. Birêz Zoytun Orhan li rojhilatan avîn şerek birêve diçe di vî şerî de jî diyare ku di navbeyna Enqere û Washington û Brükselê de dîtinê wa ji hevdû cuda ne. Tu pêşe roja peywendiyên Tirkiye li gel Washington li gel Brüksel çawa dibîne? İsrail-Filistin meselesini kastediyorsunuz babetên İsrail û Filistin dibêjin herhal. Belê.
Evet, yani Türkiye esasında ilk aşamada Türkiye'de esas da yekem hengavda xweskuna vên kariyê bikin İsrail hem Filistin nizîk bûnek yan jî lêfatîneke yeksan hebe û her wiha peywendiyên Wezîrê Derveyê Tirkiye hebû û her wiha aliyên din jî spasiya Wezîrê Derveyê Tirkiye kir belê di vê demê de ku İsrail êrişên li ser Xezeyê dike û gelek sivîl kirina armenc û her wiha kuştina Türk dema ku sivîl jî têne kuştin ev pozisyona ku Tirkiye digire ew jî zayıf dibe dema temaşe dikin Amerîka û her wiha Rojava bê meriç piştevaniya İsrail dikin Amerîka û İngiltere gemiyên xwe yên şer dişînin navçeyê dişînin herêmê di navbera Tirkiye û Amerîka me got ku besekê şer mekir ev babetê İsrail û Xeze careke din wê aloziyekê bêxenavbera Tirkiye û Amerîka weke zelalkirina kudûn Türk serokê Tirkiye axaftî û her wiha bertekekî mezin li dûv xwe anî ji aliyê Amerîka û got ku ev ê pitir wê agirê xwe ji bike ku hinartina gemiyên şer rex nekir hatina wan ji bo herêmê ev cêwaziya fikrî ku heye wê krîzê mezintir bike belê Tirkiye hindek rehînên ku di nava destê Hemas de hene renga rolek hebe û vê rolê wê bike ku aloziya di navbera Tirkiye û Rojava de kêm bibe. Belê. Spas bo te Oytun Orhan, pisporê navenda lêkolînên rojhilata navîn ji Ankara li gel.